Ber vê yekê jî sîlaheke, çekekî mezin e destê pkk û dezgehê wê gelek televîzyonatê wê hene. Dema em rolê meyzenê ji xeyrî ê Stêrk û ji xeyra ê got Kurdistana Bakur di xizmeta wê de ne. Di hemû wara de li Kurdistana Sûrî de, li Kurdistana Îranê, Kurdistana Silêmaniyê, li aliyê Silêmaniyê îro gelek rangihandin û bi taybet li Ewropa jî yanî ji xeyrî mewaqia bi rastî ewana baş dorpêçî milet dike. Ji ber vê yekê jî siyaseta ku mirov bixwaze bi rastî ragihandineke xurt û dijwar wek çawa şêweyên rêbaz û ark dibeke, bêguman belkî nagihê her kesî, lê gotina di rêbaz û arkê de tê axaftin û bela dibe gelekî wa dihejênê û wa têşênê, ji ber vê yekê jî hewldana bike bi çi awayî ew deng û ew pencera azad û xurt ark û rêbaz ku karibin kesên xebat bikin jê re berdewam bikin wana hilênê.